belê gelî heval û guhdarvanê bi ol û aqûbet gelî Êzidiyê oldar e bi rûmet û gelî Kurdê bi şeref û hesiyet û serfiraz em dêjin bername Qewl û Beyta em dest pê dikin û em dêjin kesê guh bide van Qewl û Beyta li ca Qewl û Beytê baweriya Êzidiyan e xweş tişte û dera Qewl û Beytê lê bêne gotin hege kesekî oldar be û hewcevan be guhê xwe bidê ew sihet jê re weke bihişt e ew sihet jê re hêjayê gerek e wî tiştî fam bike û guh bidê ka ê çi jê bigire û hegerkî ku ne hewce be û ne oldar be û jê re ne problem be ji xwe jê fam nake û guhê xwe nadê jê re nexweş tişt e jê re tiştekî din e em dêjine gelî bawermenda gelî Êzidiya eger em riya olê û netevê naz bikin û civakê naz bikin civakê feydakî mezî jê bivîne civakê pir feyde jê bivîne û cînarê wî feyde jê bivînin û gundiyê wî feyde jê bivînin û kesê der û dorê wî feyde jê bînin ew kesê civak nas be û oldar be gerek xisara neke kar bike riya heqîqetê bimerşîne û riya rastiya riya xwedê bi xwe navekî xwedê rastiye têkeve nava wê rastiyê ê civakê hinekî reng birengîne ê xweş bike û der û dorê xwe jî ê hevalê xwe jî civak û miletê xwe û neteva xwe û kesê biyanî jî li wir bin ê wan jî merd bike wan jî mest bike lewma qewlê me qewlê şêşim de bas dike dêje kesê ku dibin rojê de kesê dibin rojê de jiyan dikin û dibin rojê de wextê xwe û emrê xwe derbas dikin dêje xasin û xavin xasin û xavin xav zirar dine dinyayê û xas jî pir dinyayê dixemilînin û li ser riya heqîqetê dimerşin û feyde ji nûra rojê digirin û dinyayê dixemilînin ji her taama tam dikin û pê re jiyanê dikin û dimerşin û li bin nûra şêşim emrê xwe derbas dikin lewma sebeqê qewlê me de dêje xas û xavê di nava jiyanê de jiyan dikin her do jî feyde ji nûra rojê dibînin çawa feyde ji nûra rojê dibînin roj derê xas jî bin tava rojê ne û li ser erdê ne û xas jî li serin û xav jî li serin dide her do ka her do feyde ji rojê dibînin hinek xasin û hinek jî xavin ev tişt li ba xwedê tiştekî însanî ew însanê ewî dayê ji rama wî nemerûm e lewma dije mestim ji qedehê lalişê xudanê qubehê werin werin em şêşim bidin medehê em jê xeber din û hukmê wî çi hukm e û rengê wî çi rengin em serê xeber din û bêjin vayê ahayê û ahayê mestim ji qedehê lalişê xudanê qubehê dêm şêşim bidin medehê mestim ji sêkranê tiştê paqijî xwedê dayî û tiştê hukm li erdê kirî û tiştê kar dayî însanetiyê çine ji alê rojê ve û me çi feyde jê dîtiye heger meriv fêkiyekî dixo meriv fêkiyekî dixo gava tama wî fêkî
insana xweş neke, insan dêjin aha, ev fêkî ne li ber tavê çêbû ye. Ev fêkî tiştekî weke siniye, anî weke bi materyala bi tiştê wisa çêbûne, dêje tama rojê tê tune, tama tavê tê tune. Birêne demekî feydê ku roj dide dinyayê, roj dide feydê dide xelqê û dide her çar tarafê dinyayê bi birama xwe germ dike û kelîne û fêkiye û her tiştê dinyayê. Ji mestin ji qedehê lalişê Xudanê qubehê dêwerem şêşim bidin me dihê. Ji ya şêşim tî rihîmî, tey xaliqekî mey ji qedîmî ji hemî derda tî hekîmî. Goya şêşim tî rehmanî, tî xaliqekî mey ciwanî ji hemî derda tî dermanî. Li ba Xwedê û li ba nûra Xwedê êş û elem tinin. Êş û elemê nava nûrê tinin û ti êş û elemê wê ye ku bêje em êş xwe bigirin tinin û ew bi xwe xaliqekî rehmanî ye, nûra Xwedê ye, nûra nûranî ye. Kesek zarar jê nabîne, her kesê feyde ji nûrê dibîne, ji tavê jî her kes feyde dibîne. Çawa ji nûrê dibînin, ji tavê jî dibînin. Ji ya şêşim tî rehmanî, tê xaliqekî mey ciwanî ji hemî derda tî bi dermanî. Dêje ji nava mala te û heta nekî mala cînarê te. Ji malê heta nekî tu çî malê şêşim se Xudanê sîxalê em dest û damanê şêşim sê xwe nabirim ji xiyalê. Heger ez mala xwe her me heta nekî mala cînarê xwe bi ram û kerem herim û berê nûra şêşim têkeve se serê min û ez heta nekî her me gur jî feyde tê heye. Ji malê heta nekî mala cînarê te şêşim se li ser me re roja sekin ye û nûra şêşim, tava şêşim dide meriv heta nekî meriv diçewê derê em feyde jê digirin lewma em emûda xwe jê nabirin ce dest û damanê te nabirim ji xiyalê. Anî feydê min ji te heye û tu feyde didî min heta diçime mala cînarê xwe. Ji malê heta nekî malê şêşim se Xudanê sîxalê ez dest û damanê şêşim sê xwe nabirim ji wê xiyalê. Ji derecê heta derecê pîkê dereca hene meriv gavekê ji vir dabêje heta nekî gava meriv çese pîkê dinê ram û kerema nûra Xwedê lazim e. Qewet û qudret însana re lazim e û ew taqeta ku Rabbil alemîn berdayî çoka meriv lazim e. Ji derecê heta derecê şêşim se Xudanê wê ferecê em dest û damanê şêşim sê xwe radmîsin dewsa kabetilê îlcî hecê. Ji pîkekî heta nekî pîkekî derecê tu ne zav dûr e û gaveke ku însan gava xwe davêje. Heta nekî gava xwe da tîne sewî pîkî dêje fereca Rabbil alemîn di nava wî tiştî de jî heye em dest û damanê wê xêr û bereketê radmîsin kuê dira pîroz be li wê dirî. Ce stûnê heta nekî stûnê çil mifte dane destê, çil mifte hene li derê xizînê, ew çil mifte li derê wê xizînê tên gelo ji bona çi ye? Dêje gerek e rastiya riya Xwedê em nas bike ji bo marîfeta însana û nasînê. İnsanekî bi marîfet be û bi nasîn be Xwedayê xwe nas bike, rastiya riya Xwedê nas bike, qenciyê nas bike, camêriyê nas bike, însana nas bike. Ew bi wan mifta ew derîvet bin ku meriv dibe xuyê wê marîfetê, wê nasînê, wê baweriyê, wê qenciyê, wê xêr û wê bereketê. Dije ji çavê te heta nekî bigîje devî çav, nava çav û dev jî di tiştê got û bêj bi dev çêdibe û çav jî dîtin çêdibe.
Di tiştê ku jiyana însana rengîn dikin, pîroz dikin û bi dinyayê re danûstandin tê kirin, bi wan her doka di nava aqûbeta rojane de, di nava nûra şêşim de, dije ji çava hetanekî devî, mohra şêşim, mohrek bi xwe tava şêşim ku bide, gava tav de dinyayê delal dixemilîne, mohrekê li dinyayê dixe, mohra şêşim lê dikevî, dije ya şêşim mêra melke germ e, nahêle tu binivî. Ew mohra şêşim ku li însanetiyê bikeve, însanekî wisa dibe delal dixemile û bi dinyayê re xweşî û bêşiyê derbas dike, nahêle ku ew tiştekî bileqîne û xirab ke. Dije nahêle tu binivî, nahêle tu biêşî, nahêle tal bivî, tiştekî wisa li ber çavê te çê dibe ku tu dibî tiştekî wisa. Dije ji serî hetanekî piya, ya şêşim te em mor kirin û nexşandin avîtine devê riya, em dîndara şêşim sê xwe nabirim jîviya. Dije te qalbekî me wisa çê kir serî hetanekî piyê me, ya rabbil alemîn te bikine qalbê evda û te em berdane ser ax û ser ewka dinyayê û em ketine ser riya, em gereke dîndara te li kuê derê hebe hîvî jê bikin û jê re sucûde bin ibadet bikin. Lewma eger kesekî ku roşparêz be, kesê bêje ez roşparêzim, dêje ji rohilat û hetanekî roava, destê şêşim danîne ser xasan û ser xava, em miclis bi navê Xwedê û bi navê tawsî melek bû ava. Ew kes heger ser riya bimerşe û heger çola be û heger nel çola be, gava dema hîviya hat, dema hîviya li kuê derê were, lewma vêga mingo ji rohilat û heta roava li wê derê bisekine û hîviya xwe ji Xwedê û şêşim sibike. Lewma dêje ew kesî li kur be, ji serî hetanekî piya, te em mor kirin, nexşandin, avîtine devê riya, em li kuê derê bin, em dîndara te nabirin jîviya. Bira kur be, li kuê erda Xwedê be hîviya me heye ji dîndara şêşim ku şêşim nûr berda ser erdê û erd xemiland û germ kir, êvarê li kuê derê li me ve êvarê me dest pê bikin hîviya ji wî û dîndara wî bikin û şevaqê em li kur bin, em ê hîviya ji wî û dîndara wî bikin û em li kuê derê be, bira li kur be. Ciya şêşim, te em xwendin li ser vê xilmetê, ev xilmet te kire bara me û te ev xilmet kire nisîbê me, em jî kambirênin ka em ê çi bikin çi nakin, te em xwendine ser vê xilmetê, ka li me veke deryekî rahmetê û ronahiyekê bide dilê me û çendî sinetê, baweriya me û xelkê me û civakê me. Ya rameke wisa mere rama te zaf e, têra dinyayê te ve, têra me jî heye, em jî perçak jêne, wê ramê têke nisîbê me ku em jî bivine xelqek ku em karî bin ji te re ibadetê bikin, wê xizmetê pêk weynin û em jî bivine xweyê wê. Dije te em xwendine te gote me werin va xilmete. Wextê te gote me werin va xilmete, para me ye, em jî gereke lê bi lez bin û xweş wî emr û ferwarê te dayî, wî emr û ferwarî em pêk weynin. Dije te em xwendine ser vê xilmetê,
dekal meveke deryekî ê rahmetê, derê rahmetê jî meveke û ronahiyekê bide dilê mew çendî sinetî. Mew qewmê mew neteva me. Eger te xistiye nisîbê me û em jî wê kedê ku bikin û pêk weynin, tu jî têke ronahî û bîne pêşiya me. Tiştekî wisa bi aqûbet te li ber me daniye, deja sinete û sinete. Ev miletake miletekî ê sinetê ye. Zebûnî şikêm taqete, ewan bişêşim niyete. Ew jî baweriya xwe pêtînin û xelqekî paqijî sinetê ne, wextê baweriya xwe pêtînin û li pey diçin, demekî ew paqijî û qencî bû malê wan, bû heqê wan. Û gereke ew jî wî tiştî pêk weydin. Ya sinîkin û sinîne, zebûnî hene ji bandîne, li kuê derê li wan biqewime, ewan şêşim sîvîne. Kuê erda riya xwedê, hegerkî wextê ibadeta kesê rojparêz were, bira li kur be, bira ne li welatê wî be, ne li mala wî be jî gereke ew kes wê xizmetê pêk bîne. Dije şêşimsê me, ew kesekî nûrîne, îl ser kursiya zêrîne û miftew kilîlê feqîrê golê bezelê bi destê wîne û ew vetke derê xizîna xelata dertîne, kesê xwe layiq bike xelatê wî ibadeta wî ne. Wan xelata gere pêk bîne û wan tiştê ku ji me re heq kiribin em jî delal û cindî berê rûnên û wê keda xwe pêk weynin û têkne nava jiyana xwe û têkne nava emelê xwe. Emelê însana îbwan re, emelê însana îb aqlê wî vegirê daye, emelê însana îb xizmeta wî vegirê daye, emelê însana îb bi keda wî vegirê daye. Lewma di du sebeqa qewlek ki me deja hev dergel li ezmana hene, ye bi kilîl û miftene bi destê cindiya vedbene. Ew ê xwe yê wê kedê, ew ê xwe yê wê xizmetê ked kirî û ji xwe re kom kirî û di riya xwe de kirî ronahî û hazir kirî, dema ew bibe cindî û bi emelê wî ew derge ancaq vebin. Wextê sebeqa pêşî de got şêşimsê me nûrîne û xelata bela dike dide xelqê, xelatê ku dide xelqê, ew xelat ibadetin û aqûbetin û ji emelê cindiya pê pêktê. Meca wextê ku emelê cindiya pê pêk werin û bibine cindî, gava bêje hev dergel ezmana hebûn, yê bi kilîl û mifte bûn, ew xelatê şêşim dane xelqê, ibadet pê kirin, ew wan xelata û bi destê wan cindiya ew derge vedbe bû. Hegerkî ez xwe têk me layiq û cindîtiyê ji xwe re peyda kim, wan xelata ji xwe re peyda kim û xwedê me seriya heqîqetê û bimerşim, gava hev dergê ezmana eger ez xwe layiq bikim keda min were wê sêrê ku ê keda mivebe, ez heme devê derê wan derga ew dergeyê bi kilîl û miftê destê cindiya vedbene dêje. Heger min xwe kire cindî, hegem xwe layiqî wê kedê kir, lewma dêje hev dergel ezmana hebûn, yê bi kilîl û mifte bûn, destê cindiya û bi emelê cindiya vedbe bûn. Bêje sebeqa dû wê re dêje li ser axê.
xulyaqetê ku hene zafin. İnsanetiye ve xulyaqetiye. Deje çend hene marin, çend hene mişkin, çend hene rakın, çend hene gurin, çend hene gelek tiştene. Deje erey mare u herey mişke ev sebeqe xulyaqeta xeberde u ew xulyaqetê ku li ser axê jiyan dikin û dibin axê de jiyan dikin û gava roj dertê tav dide dinyayê heger ew jî ser axê jiyan dikin para wan jî tava nûra şêşim de heye ya xulyaqeta çimkî reh di wan de ye lê nikarin weke însana berê xwe bine şêşim ibadetê bikin û nikarin weke însana dinyayê şên bikin nikarin weke însana aqûbetê kom bikin nikarin weke însana bêjin ya rabbel alemîn em evdê te ne û para me jî ramate de heye van tişta xulyaqet xulyaqeta re zor e zar û ziman tune û nikarin ibadetê bikin lê para wan nûra rojê de dêje herey mare û herey mişke carna îtere û carna hişke dibin axê de ewan jî bi nûra şêşim sibar e û peşke birêne ev heywane û ne heywanê ku însana jî dibînin ew însana nava wan û însana jî şev dûr e û gelek gelek xerîbî nava wan de heye û gava roj davêje dide însana û dide wan jî û dibin axê de ne jî dîsa feyde ji rojê dibînin û bixwe navê wan ketiye nava Qewl û Beytê Êzidiya û ji wan re dêjin ew jî nûra şêşim feyde dibînin dije herey îreqe û herey mare carna î miqfiye û carna î diyare ewan jî dibin axê de bi şêşim peşke û bar e ev heywan hinê heywanê nava wan û însana hinekî dûr e marekî meriv dibîne ew jî ji meriv tirse û meriv jî jê tirse û wextê mar dertê ser wê erdê roj davêje nûra rojê şewqa rojê germa rojê dide wî jî feyde jê dibîne û evdê xwedê jî însan jî mîna wî ser axê ew jî feyde jê dibînin dibe yanî xulyaqet û însan di alê rojê de dikarî bêjî feydê wan weke hebe ibadet ne nav de însana ibadet ji însana re bûye aqûbet û pêşeroja xwe re kedê kom dikin heywan na lê gava dikeve bara roj û dinyayê an jî însana û heywana û rojê feydê wan weke hebe dije herey reqe herey mare carna î miqfiye carna î diyare ew jî dibin erdê de bi şêşim peşke û bar e bara wî jî birê bara wî jî kete dinyayê bara wî jî kete rojê û nûra rojê û germa rojê ew wan jî feyde ji rojê dî û herey gul e û herey goran e gele tiştê ku feyde ji rojê dibînin û weke mirova ew jî ser axê gava roj davêje feydê wan jî wisa ye û herey gul e û herey goran e di nav de hene xafilê nenase bixdûdan e gava şêşim davêje ewan jî bi şêşim xudan e ev kesê bixdûdan xwedê kesî ji rama xwe bêpar neke
çe insanê ser wê axê jiyan bikin, para wan rama xwedê debe, bira çi kes bin, kesê baş, kesê xirab. Xwedê wan dayê, û xwedê teala rame û kereme, ew rame û kerema xwedê ji wan re jî, û ji xwasa re jî, û ji xwava re jî, û ji heywana re jî, ji mixluqa re jî, lê belê kesê ku ji xwedê re sicûde dibin, û rastiya riya xwedê nas dikin, û ibadetê dikin, û ji însanan re riya paqij, riya rast dixwazin, ji însanetiyê re biratiyê dixwazin, dixwazin însane baş bin, bi hev re dinyayê xweş û geş bikin, û bibine navekî wisa ku herkes bêje ev însanekî ji dinyayê re hêjayê. Nabêje anî ev însanê ne baş bira ha biha be, cibra însanê baş ha biha be. Lewma dêje herey gul ew herey goran e, di nav de hene xafilê bixdûdan e, ewan jî bişêşim xudan e. Ev netevê dijî nav de ne, ev netevê dijî. Dêje ev herey Tirkiye û herey Tetere, di nava wan de jî hene xafilin bê nedere, ewan jî bi nûra şêşims mefere. Ji wan re jî nûra şêşims feydakî mezin e. Heger baxşakî çêkin şêşim nûra xwe de baxçê wan jî, heger rezekî biçînin şêşim nûra xwe de rezê wan jî, heger li ser erdê çi bikin, taam û tiştê xwedê teala hizcê dike tev nûra li ber nûra xwedê çê dibin, li ber nûra tavê çê dibin û mixluqat feyde jê dibînin. Xas û xaf tev feyde jê dibînin. Fêkî be heta nekî bigije jiyana mirovaş. Eger welatekî qeşa lê zav be, cor û cefa jî lê zav in. Heger welatekî roj lê zav be, xweşî jî lê zav e. Dema şêşim dide dinyayê, dinyayê dikele germ dike û dikelîne, li wî welatî nameta jî xwe re çê dike û nameta jî bitam dike û nameta jî xweş dike û ti herî malekê heger ti li wê malê bivî mîvan tiştekî bitam tibixwî tê bêjî ma ev mala ava be xwedê xêra we qebûl bike. Ci herey Tirkiye û herey Tetere di nav de hene xafilê dibê nedere ewan jî şêşims mefere. Ew jî feydê xweş şêşims dibînin. Ew jî dêjin vaye şêşims da dinyayê tev da me jî, feyde dane cinarê me da me jî, feyde da gundê me da me jî, da welatê me da me jî, em jî lewma dêjin mefera me jî ev e. Bica em dêjin ji bo qewlê şêşims tiştekî herî pîroz e, ci herê ereb e û herê ecem e, di nav de hene xafilê dibê kereme ewan jî bişêşims baweriya xwe bişêşim tînin. Gelî gudarvana, gelî dosta, gelî hevala, gelî bawermenda, gelî hêzdiya em dêjin ev bername me jî dawî bû û em dêjin xwedê û tawisî melek şeref û hesiyetê bide civaka me û miletê me û neteva me û baweriya me serfiraziyekê bide û wan weke xelkê dinyayê bi îman û aqûbetê şabke û bi rama xwedê para me jî heye û para dinyayê jî heye û weke xelkê dinyayê em jî feyde jê bînin û welatê me û xelkê me û baweriya me jî feyde jê bînin û bi îman û aqûbetê şabin ev bername me jî bi dawî bû û xizmet û aqûbet ji bo yî miletê me û baweriya me.